Guhdar û bînerên Radyo Bûyer FM çi kesên ku me dişopînin di rêya weşana zindî re Bûyer Erebî Gulava sibehê li gel we didome wek her çarşem jî me behs kirî ku em çîroka kurdekî serkeftî li Elmanya yan li Ewropayê em bora parve dikin. Îro jî em ê behsa Kemal Ebdilkerîm Omerî bikin ku ji xelkên bajarê Qamişloyê ye. Projeyeke wî hebû li Elmanyayê pêk aniya proje jî vekirina supermarketekê bû ku li gel malbata xwe ev market vekiriye. Zêdetir agahî derbarê vê kesayetê yan vî kesayetî û projeya ku daye destpêkirin. Wê birêz Kemal Omerî di rêya telefonê re mêvanê me be siba te bi xêr. Roj baş mamoste Kemal. Roj baş ser sera ser çava. Belê birêz Kemal destpêkê em hinekî behsa yan bore vegerin dema ku hûn ji welêt derketin pêvajoya xwe ya koçberiyê behs bikin ev çend sal jî hûn li Elmanyayê dijîn. Belê di sala not û taliya not û siya ez hatim Elmanya li bajarê Bonê ez dimam. Ev dor 31 salê me derbasî 31 sala bûye ez li Elmanya me. Min gelek karê ser bi xwe kirin. Lê ana vê dema talî me ev supermarketek vekir bi xwe femîlya xwe yanî. Baş e hûn niha li ku derê dimînin li Elmanyayê bêhtir hûn ji guhdar û temaşevanên me re hûn xwe bidin naskirin. Belê. Navê min Kemal Ebdilkerîm Omerî ez ji bajarê Qamişlo me. Ez li Seydeliya El Cedîdê min kar dikir nêzîka 14 sala û ji wir de ez 93 hatim Elmanya. Li Elmanya ez bajarê Bonê nêzîka 15 sala ma min li wir ez muwezzif bûm, memûr bûm min li wir piştre min met'emek li xwaringehek vekir. Piştî wêna ez hatim bajarê Boximê. Ez ana li Boximê dimînim nêzîka 16 17 salê min derbas bûyî ez li vir im. Û destpêkê em bibêjin berî hûn vê marketê vekin çi kar we dikir li wê derê? Wellahî me ka karê danheva hesna me dikir û me şifêrtî dikir di fêrma de di şerîka de. Piştre me xwest got tedî ez vegerim dîsa wek yekî serbixwe kar bikim ji xwe re. Ez û femîlya xwe, malbata xwe, zarokê me, pîreka min me bi hev re me ev biryar stend û me ev markêta hanê ji xwe re vekiriye. Markêtik pir dolmend e ji tişta re, tiştê menî tedî ê ji heme new'ê supermarketê ku tê de hebe li cem me heye. We behsa xwaringehekê kiribû ku we met'emek yan xwaringehek vekiribû, eger em behsa vê qonaxê jî bikin. Wellahî ew di sala 2000î heya 2050 min li bajarê Bonê vekiribû. Hinkî astengî rewşa Bonê yanî di sala 2002 pere hatin guhertin bûn oro hinkî rewş neame tenê a aborî bi şikil berfirehî heme hat tehlîkekirin û piştî wê îca balyozxane jî ji wir rabûn çûn Berlînê. Ji bo wilo min piştî pênc sala min dejê qeriya min firot û ez 2006 îca ez hatim taliya 2006 ez hatim bajarê Boxmê min got ez ê ji xwe şirketik a Reinigung jê re dibêjin ê paqijkirina fêrma şerîka ew jî neçû serî ca rabû me karin di serbixwe me şifêrtî kir û. Hûn bi xwe xelkên bajarê Qamişloyê yan gundewarên wê ne? Ji kîjan? Ez ji bajarê Qamişlo bi xwe me, ji mehela Qudûr Beg im. Em ji Çiyayê Omeriyan in, ji Mêrdînê ne eslê me. Em hatine binxet kirin û me çavê xwe li Qamişlo vekir. Baş e, em bên ser mesela yan biryara ku westan ku hûn ê markêtekê vekin. Çima xwest taybet vê projeyê bi xwe li gel malbata xwe jî te got we ev biryar standiye. Çima xwest vê gavê bavêjin? Belê mamosta û ji ber ku cade an mewqe ciyê xwe dilîze û tê bike çi derdora me nêzîka me ev jî peyde kir nêzîka du kîlometr supermarket tune ye. Yanî ji bo wilo me min got ez ê bikim supermarket û nêzîkî meheta trênê Îvanofê ye yanî dilê sûkê de yî cîgî stratîcî de yî. Ji bo wilo me got yanî ev nuqte ev cî ev kar jêr divê. Navê vê marketê gelo çi ye û. Navê marketê Omerî ji ber Omerî paşnavê min e. Bi zimanê kurdî we nivîsandiye gelo? Bi zimanê kurdî belê. Baş e. Em behs bikin çi di marketê de bêhtir we daye nîşandan yan xwarinên di hundirê vê marketê de bêhtir hûn ji me re şîrove bikin. Wela mamosta yanî tiştê rojane dirin tiştê refahiyetê meselê ser şekir tiştê memûlê eydê tiştê wilo mihaziriya rojiyê jî rojî jî hatiye pîroz bi ji gelê Kurd re. Ez ji mamosta xwe re bêjim yanî tişkî berfireh ji Wellahî ji qismê xurma heme şiklê xurma ji memûla meselen ji van beraziq tiştê wilo şerîka durra meselen şerîkê hesna a betelfot yanî şerîkat in û di hundirê wan dî ja ev mewadê gelek qelem in yanî. Bêtir ê ku serdana we dikin gelo bêtirî xwe xelkên Kurd in yan biyanî ne Alman in? Wellahî ji heme esnafa tên bêtirî wêna Koçiyê min nuqta min nêzî yanî gelek Alman tê de ne Alman ana di wextê halî de ez dibêjim Alman nêzîkî Bi qeysî nîvê her duan e navbera ereba û kurda. Baş e, belkî yan gelek marketên bi vî rengî li Almanyayê hatibin vekirin. Tişta nû ya tişta cuda li cem we çi ye gelo? Wellahî ji mamosta xwe re bêjim tişta cuda yanî ew Şirket li ser hema digerin. Ez rabim tişkî ji te re bêjim inu li cem me heyî cem xeyrî min tune yî ez muzawedê dikim. Şerîkat in digerin, şirket in, mendûb digerin. Tiştê mumeyez ana nû ê li cem min nêzîkî min derdora min a goşt tê tune yî çend heb ê min min a goşt jî tê vekirî. Ez bendî ruxseta wê min gobê ser rojayê ez ê wê jî vekim di hundirê wê de. Lê wekî di yanî ku ez ji ter bê ê min tiştik mumeyez heye ez mizawedê dikim. Baş e, di bibêjin wek her koçberek helbet wê zehmetî wer derbas bûbin. Bi giştî Zehmetiyên ku bi ter derbas bûn, taybet jî di vekirina vê marketê de jî çi astengî zehmetî bi we re derbas dibin? Wellahî ev zehmetî yanî destpêka ku her kes dest bi tişkî bike wê hinkî bi zehmetiyê re derbas be. Ê me a herî pêwîst ku zehmetî ji min re li ser min hinkî cesedî bû ne madî bû. Elhemdullah madî ku hebe hinkî hesanî ye. Lê mesela min bi xwe yanî ew berê cihê gozlika bû min xera kir û min ji niv re erdiya wê û bilat û dîwar ew hinkî mesela cesedî lê wekî de astengiya madî qet tune bû. Baş e, hûn dixwazin vê projeya xwe gelo berfireh bikin, tiştekî nû li wê derê bikin, Çi di bala we de heye ku hûn pêk bînin ji bo vê projeya xwe ya we daye destpêkirin? Belê mamosta wila proja me hîn berfireh ji ber ku ez û layê xwe layê min li vir belkî min da xuyanîkirin. Ew di mensibkî de ye li Almanya. Ez û wîna em tişta datînin ber xwe. Kirina yanî kirîna xaniya û ji ber salonê salonê helaqa porqusandinê berber yanî ew jî di ber çavê me ne. Ew kurê we yên behs dikin ev çi karî dike li wê derê? Bawerim te jî dema têkiliyê min te re kir kurên te û keçên te jî li Almanyayê li wê derê di nav polîsan de bawerim kar dikin eger hûn bêhtir ji me re zelal bikin. Belê. Layê min ev bû teqrîben 10 salê wîna dabit di ceyşa Almanî de mulazim ewel e. Û anan ber ritba hemêjin neqîb e û keça min jî seydelî xwe secilan diyim di sala jî xwendibû ana ji bo mesela zaroka astengîk jêr çêbû lê va î ana dîsa wê berdewam bike ji meha Niha wê dîsa berdewam bike xwendina xwe nê seydelê. Ew û keça min î a biçûk ew jî dixwaze ku bibe polîs ew ew jî ser yanî rojên nêzîk e ew jî û ez nikarim bibim kelem ji wan re ez dixwazim di xwendinê xwe de serkeftî bin. Baş e Birêz Kemal hûn naxwazin serdana Rojava bikin, serdana welêt bikin û li vir jî weke vî karî bikin yan projeyên dîtir vekin li Rojavayê Kurdistanê? Wela Rojava xwîna me ye, Rojava dilê min e, Rojava roniya çavê min e û ji xwe me bingeha min ê esasî ku em li wir derbasî wir bibana hinkî ser van ev astengiyê ku ana li ser miletê me li wir derbas dibe lê em jêr hazir in kîjan wextî ku defret çêbû projeyê me jî rojane yanî paşerojê de heye. Got em dakevin li wir. Îca ka em binerin em jî bendî rewşa vir û wir in. Hinkî Elmanya jî rewşa wê niha borî ne li ser hev duwî zêde. Baş e. Wekû kesekî koçber ku ev sih sal in ji xwe zêdetirî sih salî jî li Elmanyayê dimînin. Wekû şîret eger ji bo ciwan in taybet eger yên ku berê xwe didin Elmanya yan kesên ku koçber dibin çi şîretan dixwaze bibêje Dirya Bûyerê Fêm re? Wela a herî pêwîstî ku kultura xwe berî hemû tiştî girêdayî kultura xwe bin û netewa xwe bin, ez dibêjim wê ji xetê dernekevin. Şîreta min weke Birakî mezin ew weke bavkî ê ku defreta wî hebe ku xwendina xwe bike bela sofort here xwendina xwe û ê ku karibe kar bike û nikaribe bixwîne kar bike a herî ji me re pêwîst e ku mero zarokê xwe bi destê xwe xîne xwişka hêja girtina femîlya a herî pêwîst e yanî. Baş e. Li dawiyê gelekî spas ji bo ji bo van agahiyan eger tu bixwaze tiştekî zêde li dawiya vê hevpeyvînê bibêje tiştekî din diyar bike fermo. Spasiya we dikim û spasiya Komîta Karê ku bi rê ve bir û spasiya te dikim, spasiya miletê Kurd dikim û têm çavê we hema silav û rêz bo we. Gelekî spas birêz Kemal Ebdulkerîm Omerî ku ji Almanyayê yekser li gel me bû di beşê hevdîtinî yê çîroka Kurdên serkeftî taybet jî li welatên Ewropayê ku li gel me bû bimîne di nav xêr û xweşiyê de guhdar û temaşevanên me berdewam dikin xeleka xwe ya bernameya Kulava Sibehê lê piştî vê navberê.